Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Xwedê Teala jin ya emanetê zelamê kir. Zelam tebît ew emanetey parêzît. Rojê dawat zava wextê ewê jinê belaw dike ser Facebook û Instagram WhatsAppê, Eve tête vê manavê ku ew zelamey emanetê xwe neparast. Ew emanetey hişyar nebû. Heyf û mexabin ewro gelek dawa têt me de zava di şiklê xwe gel evê jinkê kêşîtin û wi şikley wi wêney dê belav ke ser Facebook û Instagram WhatsAppê da ku insan berê xwe bidinê. Wextê ew zawa ew şikle yan wi wêney belav diket, dê berê xwe de tê kanê ka çend insana ew şikle ecibandiye, begem kiriye, çend insana berê xwe daye ew şikley. Wê hindê dê keyfxweş bîtin hem jin û hem jî zelam. Eve rastî eyf e. Çunke eve namûsa te ye te bêt ew namûsê parêze. Ema eynen ew zawavê ku jinka xwe li ser Facebook û Instagram WhatsAppê belav diketin û li wi tiştey şuûr naketin, li şermê naketin ew tiştey da eger em bêjne ew zalamey. Daweta xwe kir, rojek piştî dawatê cemaetek biçîte mala ew mirovey wi zaway, bêjîtin em ê dihat berê xwe bideyne jinka te, kanî ka jina te ya ciwan e yan ne. Ez bawer im ku zawa dê aciz bît, dê tûre bîtin, belku dawa kuştinê biketin, çawa tu dê bêjî jina te ya ciwan e, em hezkên jina te bibînin. Erê tiştê xerîb, ew zawa, ew mirov e. Hingiya dê aciz bîtin wextê zelame dibêjin ka bîne jina xwe ku em berê xwe bideyne jina te, dê bi hindê aciz bît, ema wextê ew zelame jina xwe li ser Facebook û Instagram WhatsAppê belav diket ku hemû dinyawê, hemû dinyawê, hemû insan bibînin bi wi tiştey aciz nabîtin. Ev jî rastî tiştekê xerîb e. Vêca werin ew tiştey terk bikeyn, namûsa xwe parêzîn çunke ew jine emanetî me ne.